Sibav xêr guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM. Li ser pêla 103.5 wek her car hûn li me guhdar in. Her wisa hûn temaşeyî rûpela me dikin weşana zindî Bûyer Erebî. Gulava sibehê berdewam e di vê beşî de ji xwe em ê beşê hevdîtinê were parve bikin. Beşê agirkuja Qamişloyê endam û karmendên xwe rahênan dike li ser alavên agirvemirandinê. Her wisa jî jê jê cilûbergên taybet yên tîmên agirkujê da ku zêdetir agahî em nas bikin. Birêz Hisên Mihemed Rêveberiya Agirkuja bajarê Qamişlo dê di rêya telîfonê re mêvanê me be. Siba te bi xêr. Serçava li sala. Destpêkê em behsa vê perwerdeyan rahênana we bikin birêz Hisên ya Colobergê taybet bi tîmê Agirkujê ku we li dar xistibû çend endamên we beşdar bûbûn û naveroka vê perwerdeyê çi bû? Perwerda te dît ê me em wek bê berî mûsim şolê heyvekê em perwerda çê dikin ji weke bê ser asta kantona Qamişlo. Piştî wêna em dûvra 15 rojan yan 20 rojan tehdîd dikin çi aliyat hebin em dikine tamîrê de. Piştî wêna dûvre em dewratê me weke bê ji bo mûsim wana ne. Piştî wêna em dewratne dî çê dikin ser mueddata cîha wek bê mewadê ku istixdam dibê ji bo hem agira û hem weke bê ew cil û cilê ku li xwe dikin edda ku dirajinê de ji bo her hindamekî îtfaiyê zanibê ji bo çi ye û kengî istixdam bikê. Ji bo wilo vê cewaka axir dewra me çêkirî weke em bê roja duşembê 22 vê heyê me çêkir ser bedla îqtîhamê. Em dikine weke mecmuata wek bê zimre zimre em dibêjinê de minawba minawba em perwerdê ji war çêdikin. Axir perwerda me 22 heyvê bû weke bê zimrek lê hazir bû neh insan bûn tê de neh hindam bûn tê de. Perwerda me ser ew bedlê iqtîhamê dibêjinê de. Bedlê bedlê iqtîhamê weke bê ji qezdîrê çêdibê. Ew ew bedil jî ji bo ku hem insana xilas bike ê di nav agir de hem wexta ku agirekî mezin çêdibê wek bê ev sofacin hene wek di aliyê meselen bêjin ew bîrê neftê ne ji bo ku wa cila li xwe bike derbas bê hundir û hem wek bê wa sikra bigirê ji bo agir bêhtir nebe ew mazota ku ji wa xizanatê yan insanin tê de hebin karibê rajê de ji derxê werê. Baş e. Perwerdeyên we yê bên yan rahênanên we, tedrîbatên we yê bê wê li ser çi bin? We çi mijar destnîşan kirine naverokiya wan wê çi be? Ji xwe weke bê her fetre weke em gotî perwerde çê dibin bes zimre zimre mecmua mecmua ji neh insana dibelişê heta xilas dibê Piştî wê na weke bê em ê ser cihazê tenefisê dine wana. Ev na bedil xwe dike, ew bedilê gor xwe dike cihazê tenefisê em bêjinê de bedletil iqtiham û cihaz iqtiham. Em ê ser cihaz jî bidine wana. Û ji bo pê de weke bê ê berdewam bê dîza Madadê li cem me ji bo bêhtir zanibin. Teyîd hinda min nû hatine nav me, hinda min diçin. Ji bo wilo weke bê her fetre em va perwerda berdewam dikin. Ji bo hem bêhtir bikevine wî warê emelî de, zanibin ji bo çi ye, kengî li xwe bikin, ji bo kîja agir ye. Yanî weke bê perwerde ser va tişta ye. Ev bedla hûn behs dikin ji çi û çi pêk tê? Yan ev cil û bergên taybet bi tîma agirkujê? Niza deng piçkî nexweş hat. Min pirsî cil û bergên ku ew niha rahênan dibin li ser wan ew çi û çi pêk tê? Ew na wek ev bedilên ha ku me perwerde ya dawî da ew na ew bedil ji qezdîrê tê. Ew bedil weke bê ji laşê insan sax digirê, hîmayeta yî dikê. Karê bikeve nav agir de heta dereceta heraretê weke bi 500. Derece mi'ewî yanî karê heta wê derecê jî di nav agir de bê. Hem pê înqaz bike însana wana û hem agirine hene wek gelek jî em dibêye heraqata wê sofaca ser mebna wana teyît weke xizanekî heye ew sikir heye mazot jê tê karibê derbas bê weke bê wî sikirî bigirê ji bo ku ew agir karibê dî bitefênê. Yanî ew bedil ji bo wilo. Ev cûrber kê ji wer pêşkêş kirine birêz Hisên? Rastî wek bê carê beledî bû, lijna belediyata bû. Niha munezematin hene em bi ware weke bê tensîq heya wek munezema Furat ya dema îtfaîye ya Cezîrê dike. Kesina pispor in, kesina zanene di vî mecalê weke bê îtfaîyê de ev bedil ji me re şiyandin weke bê alemiya. Hejmara wan çi qas bû? Jimar ya wa bedila di do jimar şiyandin û wek bê di do li Hesekê. Belê. Baş e kî van perwerdeyan birêve dibe? Kesin pispor in gelo? A kesina pispor in ha perwerdê ser dan me û me jî hat weke bê me da Hem focê xwe yê Qamişlê û hem wek bê furu'ê tabi'ê me. Hinke weke bê ji dewletê ji derve ne. Yanî em karin bêjin weke bê em bi nav jî weke Amerîkî, Îngilîzî ne dewletê ji derve ne. Weke bê êgo gelekî ser mecalê dîfe'a medenî alemî şixulî ne. Ser ew perwerde dine me û em jî tên wek bê didine va hevalê xwe hem em didine focê xwe didine furu'ê ku Ê ku mere wê. Her çiqasî wek van rahênana ya van perwerdeyan hûn li dar dixînin? Perwerde em teyît me got destpêkê em dikine mecmûa. Yanî her mecmûa her her mecmûakê deh derza ser dibê. Yanî em diqesimên yanî her mecmûakê divê deh derzê xwe bi hedrê zanibê heme tiştî weke tiştê me birî em jî weke bê gor wêna didine wan e. Yanî bernamcê me we ser vî tiştî me eyar kiriye. Belê. Baş e birêz Hisên alavên ji we re weke bibêjin agirkuj pêwîst dibe kî ji we re pêşkêş dike û gelo li gorî pîvanên navdewletî ne? Rastî ev tiştê îtfaê weke bê tiştekî alemî ye. Zû bi zû peyde nabê. Ji ber ne tiştekî weke bê wilo daîmî ye zû bi zû peyde nabê. Yanî teqrîben ez karim bêjim tiştê ku ji me lazim bê hemû ji derve tê. Ji ber piçikî kêm kêm li weke bê li Qamişlê li Hesekê li va mentiqê me hebê hemû ji derve tê û ji derve gotê jî hemû muwasefatê weke bê alemî ne yanî em karin bêjin îngilîz gelekî xurt e di aliyê dîfe'a medenî wana de di aliyê vaxrada de em karin bêjin meselen Amerîkî gelekî xurt in di va tiştê weke îtfaê de îsafat eweliyê de di dîfe'a medenî sax weke bê hemû beşê dîfe'a medenî ji bo lo ev mewad weke bê wexta gotê jî alemî tê derbas bê tê cem me. Baş e niha di vê dema han de çi ji wer pêwîst e birêz Hisên wekî beşê agirkujê? Hewcedariya we bi çi alavan heye? Walla focî îtfaê timî weke bê teyîd karekî însanî ye, karekî xedemî ye, karekî bi hewara milet ve diçê agirek dibê wana bê muqabil bê tiştek wana timî ew mewad ji wan lazim in wek em karin mînakê bêjin mada fom lazim e, madê bodra lazim in, cizmatê sêftî lazim in, wek em bêjin lapkê azil ê kehrebê ew lazim in, xûze lazim in. Yanî gelek gelek va tişta ev tiştê wilo lazim in ji îtfaiyê ji ber weke bê ne şixulekî rokê û di rojayê tu nizanî kîja deqê agir çêdibin. Xasten mentiqê me Yanî hem ev êrîşê Tirkî ku bi ser me de tên hemil li va cihê xedemî dixê, li cihê kehrebê, li cihê mazotê dixê, li cihê gazê dixê. Ev ne hemî jî weke bê mewadin jêr divê gorê tefandin û ew mewad jî ji bi zû peyde nabe. Weke niha min gotî meselen bodraya madê fom in ya giran ya sivik heye. Yanî ne bi va tişta bê nayê tefandin jî ew agir zû bi zû ji ber. Agirekî yanî cihê ku teyareyê ku tavêje teyara herbî tavêje. Yanî zirareke gelekî dixiyê de û zû bi zû nayê tefandin. Ji bo lo mintîqeyê me weke em bi şekil am em bêjin heme weke em bêjin cihê neftê ya, cihê kehrebê ya, cihê xazê ya û xasen niha em derbas bûne çile yanî. Çileyê me jî heme weke bê sobe ne. Soba pê dixin wana yanî ez karim bêjim bi şekil rojane belkî agirek di do çê dibê soba ne, papor e ji ber berê me li çile ye. Ji bo lo ev mewad heme bi şekil yanî her fetre lazim e ji me re û peydebûnayê na jî piçikî weke bê hem biha ye jî û hem zû bi zû peyde nabê. Belê. Baş e. Ji destpêka vê salê ve eger em bipirsin çend şewat agir hatine tomarkirin li rexwe wekî beşê agirkuja Qamişloyê û yê çi bûn ew şewat? Wala agirê niha wek em bê serê salê heta niha ji xwe ew wek me qal kiriye ew êrişê Tirkî ser me wekî dî jî ev agirê weke bê ê malan e heme sebebê wana Em karin bêjin bê kehrebe û papor in û wê soba ye. Wek hejmar li cem we heye? Jimar ez karim bêjim heta vê deqê jî ji serê salê heta niha ev 46 agir derbas dibê me re. Baş. Wekî şêretên dawî eger em ji we bibihîzin ji bo eger em bibêjin şewatek yan rewşek şewat bûyereke agir derkeve. Çi şîretên giştî li cem we hene wekî beşê agirkujê hûn dixwazin ji guhdaran re diyar bikin? Rastî wek her car em qal dikin yanî miletê me di xwediyê dikana, xwediyê mistewdeata, xwediyê gaziya, xwediyê seyara yanî hemû kaltîzan bûbane bi wê qelîna bodrayê ku her timî em behs dikin em qal dikin û ew qelîna gelkî gelkî dirûriya. Û bi ware hebayê baş ba û berê me ana li çile ye. Yanî xwediyê malê çiqas ji hey zarokê xwe di hundir de nehêlê û sobe pê xistî û kes li mal meselen zaroka tenê di xurfê de nehêlê. Ez karim bêjim cihê sobê ku di xurfê de deynê cihê na munasib bê ne nêzîkî wek em bêjin perda bê ew nêzîkî meselen sfinca bê. Yanî yanî wilo wek bê di zawîkê de bê ê baş bê û ez karim bêjim ji hey ev qata hebin qatayê ê kehrebê teyîd niha em hemû bûne ser moldata yanî ji hey wa qata hebin qatayê ku we dît ne baş bê bixeyrêne hemlê zayîd nabêjin ser moldata xwediya ereba yanî çiqa ew qelînê bodrayê bi war hebê û ji ji hey erebê xwe hebin ê baş bê. Yanî ez karim vê nabêjim. Gelekî spas birêz Hisên Mihemed di rêveberiya beşê Agirkuja Qamişloyê li gel me bû. Li dawiyê tiştekî dixwazin zêde bikin? Ez dawî silametiyê ji her kesî didim û ji xwe ez spasiya ragihandinê bi şekil am dikim ku ev derfet da me ku bê em jî bi miletê xwe re va şîreta wan e û hem zanibin û ev focê îtfaê timî hazir e. Tiştek bibê karibin cih de focet fire biştexlin herê bi wan ava û silametiyê ji her kesî re dixwazin. Gelekî spas. Bimînin di nav xweşiyê de guhdar û temaşevanên me berdewam in piştî vê navberê.